E. Pîroziyên civakî. Civak ya awarte, mucîzewî û bi heybet bi têgîna pîroztiyê tarîf dike. Ya pîroz civak bi xwe ye. Lê civak vê ne bi serwextbûneke zanistî, bi şêweyên serwextbûnê yên em ji wan re dînî û mîtolojîk dibêjin qebûl dike. Ya rastî civak xwe tarîf dike. Mirov eger tarîfa serwextbûna bi mîtolojîk û dînî û tarîfa serwextbûna bi zanistê bide ber hev û qiyas bike, dikare baş jê hîn bibe. Divê mirov ji bîr neke ku di koka zanistê de mîtolojî, dîn û felsefe hene. Xebata zîhnî ya civakê çi pîroz çi jî pozîtîv be her hewl dide xwe tarîf bike. Hin ji pîroztiyên girîng ev in. Yek, Xudatî. Li cem her sê dînên mezin jî di îdealîzma objektîv de ya berdêla gerdûnîbûnê ye. Li cem Hegel jî ruh e. Li cem Karl Marx komûnîzm, li cem milletgiran jî dewleta netewe ye. Di zanista civakî de maneya xwedayetiyê bi nasnameya civakî ve têkildar e. Dikare di asta herî jor de bibe têgîna berdêla muceredkirina civakê. Meznahiya Allah li derveyî civakê ti maneya xwe nîne. Allah bi tenê dikare bi civakê hebe. Civak çi wî weke gerdûnê qebûl dike, çi wî weke baweriyekê di hundirê xwe de xwedî dike, ti cudahiya xwe nîne. Di felsefeyê de temsîla vê yekê îdealîzma objektîf û subjektîf e. Di zanistê de jî bi tenê weke obje û subje dimîne. Bi vê rêbazê mirov weke temsîlî dikare her tiştî weke obje û maneyê jî weke xuda bibîne. Eger em bi zimanê zanistê îfade bikin, asta manedanê ya mirov li gorî asta manedana civakbûna wî ye. Hêza manedanê ya mirov bi pêşketina civakbûna wî re diyar dibe. Manedariya ferd a ji civakê qut a ku lîberalîzma kapîtalîzmê wê ferz dike, bi temamî dereweke mîtolojîk e. Ferdê ji civakê qut belkî karibe bi tenê bi qasî endamekî keriyê qirdik û meymûnan di warê zîhniyet û manedanê pêş bikeve. Du. Pêxembertî. Duyemîn xeleka pîroztiyên civakî ye. Hew tê dayîm bi sifetên weke kesê ji xeybê peyaman tîne û qasidê Xwedê wî tarîf bikin. Bi çîna jor a rahiban re heman kategoriyê parve dike. Di felsefeyê de berdêla wê fîlozoftî, di zanistê de jî berdêla wê akademîsyen e. Rewşenbîrên di asta jor de heman kategoriyê parve dikin. Xisleta hevpar a hemûyan ew e, xwedî statuyeke welê ne, di asta herî jor de manedariya civakî eşkere û diyar dikin. Civak di asta herî jor de vê statuya wan a manedanê dinirxîne ji ber ku ew hebûna civakê tînin ziman. Ew neynika civakê ne, di pozîsyona wijdanê wê de ne. Di şexsê wan de civak xwe teqdîs û pîroz dike. Mirov dikare pîrozkirinê weke xwebinirxkirin, mezinkirin, manedarkirin û delalkirinê jî tarîf bike. Sisê, Zanyartî, hozantî. Di rêza sêyemîn de xelekeke pîrozbûnê ye. Bi heman kêrhatîbûn û fonksiyonê radibe. Barhilgirên gotin, mane û nirxên civakê ne. Helwesta helbestwarî û exlaqî îfade dikin. Nûnerên nirxdarên civakî yên gotin û hunerê ne. Herî zêde ew manedariya civakî dijîn û îfade dikin. Çar. Alavên pîroz, fetîş. Obje û tiştên herî zêde di parastin, li ser piyanmayîn û gavavêtina civakê de kêrhatî bin ew têne pîrozkirin. Pîroztî derbasî obje û alavan dibe ji ber ku ji bo civakê pêdiviyeke gelekî heyatî tedarik dikin. Alavek çiqasî bi nirx be, çiqasî hatibe fetîşkirin ew çend jî para xwe ya pîroztiyê heye. Weke mînak, genim, zeytûn, mih, çêlek, hesp û her wekî din.